Nasir El-Herîrî dibêje ku hewlên avakirina Komîta Destûrî Sûrî beriya civîna Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî ya bi biryara were lidarxistin di bîstê vê meha Îlûnê de berdewam in. Serokê Komîteya Danûstandkara Sûrî ji rojnameya Şerq El Ewsat re ragihand ku ta niha 95 ji sedî lihevkirin derbarê avakirina Komîta Destûrî Sûrî dirûst bûye. Lê kêşeya mezin di gengeşekirina naverokên destûrî de ye. Herwiha El-Herîrî got, Nakokî derbarê çend navan de ji aliyê opozîsyon û Netewên Yekgirtî ve heye û bi biryara şandeyên navdewletî Giêr Bîderson hevdîtina li gel Komîta Danûstandkarê û rejêma Esed pêk bîne û bigihêjin lihevkirinê derbarê pirsgirêka navan. Serokê Komîteya Danûstandkarê got jî rejêma Esed naxwaze gengeşeya guhertina destûra niha bike û ev yek li cem opozîsyonê red kiriye û amaje bi biryara navdewletî 22 û 54 a behsa danîna reşnivîsa destûreke nû dike, kir. Derbarê navçeya aram û lihevkirina Amerîkî-Tirkî, Nesr el-Herîrî da xuyakirin ku lihevkirin hîn di destpêka xwe de ye û nerîneke erênî li cem pir aliyan derbarê wê heye. Serokê Komîteya Danûstandkara Sûrî got jî ku pêwîst e çekên giran ji navçeyê werin vekişandin, herwiha hêzên bi ser PKK'ê ve derkevin û rê bi pêkhateyên wan navçeye were dan ji bo vegerin. Serbarê beşdarî li gel Rêveberiya Xwecehî, parastina ewlehî ji bo garantîkirina nevegera rêxistina terora DAIŞ'ê.